Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan piştî civîna Grûpa AK Partiyê deriyên xwe ji bo Dem Partiyê vekirin. Erdoğan got, eger Şanda İmraliyê daxwaza hevdîtinê bike, ew dê vê daxwazê qebûl bike. Görüşür müsünüz İmralı heyetiyle? Arkadaşlarım görüşecekler işte. Yok, sizinle görüşmek istiyorlar ayrıca. Ben de veririm. Şu anda grup başkanlığı yapıyorum. Ayrıca sizin Cumhurbaşkanı olarak. İstendiği takdirde ben de veririm. Sayın Erdoğan İmralı heyetinden randevu talebi gelirse görüşürüz şeklinde bir... Dem Partiyê yekser li ser van gotinan hat serxetê. Heyetimiz Sayın Erdoğan'la görüşecek, görüşmeli. Şanda me de li Berez Erdoğan hevdîtinê pêk bîne û divê pêk bîne. Ma çima hevdîtinê neke? Ji ber ku rêveberê welat e. Yek ji aliyên herî giring ên çareseriya meselê ye. Hevdîtin giring e. Divê berî niha jî hatî bikirin û her tim bêkirin. Em li ser pirsa 5 salan a Tirkiye diaxivin. Em li ser pirseke gelekî giring diaxivin û heta ava em divedixwin jî bandorê dike. Dema ev pirs tê axaftin divê berê serokkomar jî bejdar be. Demeke Kurd piştî gotinên Tuncer Bakırhan, Şanda İmraliyê ji bo hevdîtina li gel Serokkomarê Tirkiye serlêdan kir. Evet, bugün bir... Belê, îro daxwaza randevûyê hat kirin û hêti bersivek nehatiye. Lê em difikirin ku dê bersivek be. Hevserokên Dem Partiyê di çarçoveya gera serdanên xwe yên piştî bangarê berê PKK Abdullah Öcalan de, roja çarşemê li deriyê Partiya Karkerên Tirkiyê, Partiya Saadetê û Partiya Pêşerojê dan. Serokên wan partiyan, piştevaniya xwe ji bo pêvajoya aştiyê diyar kirin. Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlayan süreç bu bakımdan benim Pêvajoya ku bi daxuyaniyên Barêz Bahçelî dest pê kiriye, dema em û partiya me dinerxînin em weke derfeteke dîrokî dibînin. Em divê baweriyê de ne, hemû hêlên alos ên Kurd, Türk, Sunne, Alewî, muhafazekar û skoleran dikarin bi awayekî aştiyane bi axeftin û rûniştina li gel hev bên çareserkirin. Ti meseleye ku mijareke ku em nikarbin çareser bikin nîne. Hassas bir dönem. 50 yıla yakın Serdemeke hestiyare. Serdemeke ku em nêzîkî çareserkirina wan mijaranin ku ev 5 salin tê naxaftin. Ji ber wê divê hem aliyên siyasî, hem rûspî û hem jî saziyên civaka sivîl di daxuyaniyên xwe de baldar bin. Dem Partili arkadaşlarımızla çok uzun yıllardır çeşitli platformlar... Mel gel hevalên xwe yê Dem Partiyê salên dirêj hewildar li platformên cuda bi hevra têbikoşin ji bo demokratîkirina welat, azadî û aştiyê. Wek karek berdewamiya vê mîrata dîrokî dixwazim bibêjim ku em îro jî bêyî şert û merc aliyê aştiyê ne. Bir biçimde barışın tarafıyız. Biryarê Dem Partî hevdê yadarê serdana AK Partî û MHP jî bike. Lê ji bo pêvajoya nû, herî zêde çav li civîna Şanda İmraliyê û Serokkomarê Tirkiyê ne. Ferdî Sak, Rûdawê.